Guhdarên Hêja Xurştibî, guhdarên Birêz. Radyo dengê Komala Îslamî li Duhokê mawe 8 salan xizmeta bajarê Duhokê û dewrûberan ket. Elêtana hamûleta karkirinê pênhatiye dan. Berpirsê ragihandina malbendê neyê Komala Îslamî li Duhokê jî dete diyarkirin, ku ewan çendîn caran daxwaza mûletê kiriye û hemû rêkarên PTV jî li rêveberiyên peywendîdar li Duhokê û her du wezaretên rewşenbîrî û navxul Hewlêrê girtîne ber, lêtana hew bê hîç eger mûlet radyo dengê Komal nehatiye dan. Radyo dengê Komala Îslamî li Duhokê ev 8 sala ya berdewama xizmeta ku berdewam diketin, lê mixabinî ve hetanike mûlet nedaye me. Em ê di pê rabûyê hemî îcraatê yasayî me girtiye ber, me dest pêkirî li Duhokê û em çûye Hewlêrê çendîn wezareta me daxwaza îcaza radyoyê kirî, belê hetanike bersiva me nedaye. Bi rastî tiştekî seyr û ecêb e, nizanim hikûmet bû çî bersiva me nadet, bû çî îcazeyê nadete radyoya me ve ku radyoya dengê Komala Îslamî li Duhokê. Û her wesa em vê dibînin qedrek û needaletiyek li beramberî me. Rêveberê ragihandin û çap û balafkirinê li Duhokê jî deta zanîn ku 40% dezgehên ragihandinê yên lokalî mûleta karkirinê nîne. Her dîsan bijît zûrbeya wan dezgeha daxwazê dixwîşbû mûletê pêşkêş kirîne û wan karasanî jî di vî babetî da kirîne. Lê pitiriya mameleyan wezareta navxwe pelawîstî mayne. Ew dezgehê ser birêveriya me vek wek radyo televîzyonê lokalî û navxweyî nêzîkî 5 yekan in, 48 nek heta 5 yekan in. Ji va dezgeha pitir 30 dezgeha mûletê heyn û nêzîkî 20 yeka jêk bê mûlet in eva dezgehê te. Ev ê bê mûlet jî rastî pitiriya wana yanî dosyet wa li def me ne û li def me pêşkêş kiriye mûleta xwe. Me bilind kîne bi wezaretê bes mayne pirêvan, em şebêjinê hişta bi dûmayîk nehatîne, em bêjinê ku tehteliyet hişta jêrdest inan, em bêjin hişta biryar ser nehate danê mûleta wan nehatiye. Sûzda rewşenbîrî birêve çin li wezareta navxwe gîrot bana rastî, çinkî wextê şta wezareta navxwe çi te rêveberiya giştî asayîşê û çi te asayîşa wî bajêrê ew dezgehelê û heta yanî vekolîn tê nekirinê û dîfçûn bûtê te kirin ji layê emnî ve ved keşet bi rastî. El Herêma Kurdistanê partên desthilatdar hemû biyavên jiyana hevalatiyan têkelî babetên siyasî kirîne û ji wana jî ragihandin. Û ew dezgehên ku ser bi partên desthilatdar venînin, rêpênahê tedan kar bikin. El Duhokê jî mawe 10 sala ye, çendîn dezgehên ragihandinê bê mûlet kar dikin û hemû deman jî gefa dayxistinê li ser e. Sirarê wê çendê ku hemû rêkarên yasayî bicihînayîne. Ahmed Birîfkanî, Kanalê Osmaniyê Peyam, Duhok.